Sömürülen halk kitlelerinin değiştirici gücüyle mümkündür. Tifaka KED û Azadiyê bi serkêşiya HDP û 6 partî û rêxistinên çep û sosyalîst di 24 îlonê de li Stenbolê awebûna xwe ji raya geştî re eşkere kir. Bi vê yekê bawekî fermî HDP jî tifaka xwe li gel Partiya KEDê, Partiya Karkeran a Tirkiyeyê, Partiya Azadiya Civakî, Federasyona Meclîsên Sosyalîst û Partiya Tevgera Kedkar re awa kir. Di ragihandina tifaqê de aborî, feqîrî, pirsa Kurd, çareseriyeke demokratîk û aştiya civakî mijarên sereke bûn. Di daxuyaniyên tifaqê de hate gotin ku dê hemû kêşeyên Tirkiyeyê bên çareserkirin û desthelata tekekesiya heyî dê ji holê bê rakirin. Li gorî serokên kompanyayên rapirsiyê ev tifaq di du mijaran de wê bandorê siyaseta Tirkiyeyê bikim û dê diyarker bin. Mak danışmanlık olarak yaptığımız araştırmalarda Di raporsiyên ku me di demên borî de kirine rêjeya dengên HDP wekî ji sadê 12-13 derdikeve. Lê belê bi vê tifaqê em dikarin bibêjin ku dengên HDP niha ji sadê 14-15 ye. Her wiha ev tifaq dîwarê ewlehiya sindoqan de jî taybetî dê li bajarên ku Kurd lê zêde ne bi bandor bin. Ev yek jî bêguman dê encamên hilbijartinên giştî û serokkomariyê biguherîne. Beramberî wê yekê şîrovekarên siyasî jî dibêjin tifaka HDP zêdetir kêrî PKK'yan tê û di jî HDP nerazîbûn jî hene. Emek ve Özgürlük İttifakı yani siyasette bir Tifaka KED û Azadiyê li ser milê HDP hatiye avakirin, ev tifaq zêdetir kêrî PKK'yan tê. Ji ber ku bi dengên HDP taybet bi dengê Kurdan dê partiyên ku rêjeya dengê wan qet nîne bikevin parlamentoyê. Heta ji ber vê tifaqê di nava Kurdan de jî li dijî HDP nerazîbûn hene. HDP bi vê tifaqê zêdetir xwe wek partiyeke Tirkiyeyê bi nav dike, lê ji dengdêrên Kurd jî dûr dikeve. Tifaka KED û Azadiyê yekem civîna xwe di 18 rêbandana 2022 de li derxiste bû û di 25 tebaxê de navê tifaqê hatibû diyarkirin. Di 24 îlonê de jî ev tifaq bi awayekî fermî hate ragihandin. Her wiha tê çawarêkirin di rojên bêdem, HDP li Bakurê Kurdistanê jî li gel partî û rêxistinên Kurd û Kurdistanî re jî tifaqekî awa bikim û li ser di tifaqan dest bi xebatên xwe yên hilbijartinên 2023 bikim. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.